Agirê ku ji lîva Îskîkî derket. Yani em wilo tehmîn dikin hê tişek tam ne tine ama %90 95 bandında em ji derê tehmîn dikin ku derketiye. Û ji di vê derê de jî nêzîka 25 bölüm îş yeriye cude cude hene. Ji wa 25 heme jî sê heb jî aîdî yê me ne. Em bi xwe îşê ambalajê dikin li vir de. Yani îşê ambalajê derkevin nava vê de poşet hene, plastîk hene, bardax hene, ez bêjim el lapik hene. Yani zehf cûrê farqlî farqlî hene. Ev nêzîka 15 sala em vî îşî dikin. Tabii ki ev dehma ku vebûye, ev ortalama 5 meh, 6 meh ev sîte me di faaliyetê de ye. Em jî meha Sibatê me hatine vê derê. Ya rastî ti sîgorta me jî di vir de tune. Me ti qaskoyê xwe jî çênekirine berî niha. Sadece malê me got tê de ye. Em kêm zêde me hesar tespîya tê me tam net nekiriye. Çünkü her tiştê me tê de hate şewitandin. Ez bêjim bilgisayarê me, ez bêjim kamera me, yani tiştek wilo em dest bigirin zaf tiştek nema. Ama em gora ku me hesab kir berî niha em behwir dikin dora 70 len 100 milyon bandında stoğa me di hundir de hebû. Yani di nava vê stoğê de ez ê bêjim lapikê doktora, ez ê bêjim poşetê çopê normal ê manava yani zehf çeşît çeşît hebû. Yani berî her tiştî gerçekten em ciddî ciddî em mağdur in. Yani heta vêga jî ti kesî tiştek nekiriye. Berî ku ev agir çêbê zehf însan hatine vê derê. Ama îro sekinandîne hê ti rapor jî derneketine ya rastî. Ama heta weke vê deqê vê saniye jî kesinlikle ti kesî nehatiye tiştekî ji min re ok nekiriye. Ne ne alîkarîkek ne yardimek. Yani em wilo vêga em bi tenê mane di vir de. Ev agir oxtê pê ket zaten pêşî mesela di vir de zafiyet jî zehf bûn. Yani berî mesela ez saet dora do 57 deqa xeber ji me re hat 37 deqa min devê vê derê bûn. Oxtê em hatin depoya me hê neşewtî bû. Depoya me jî ew pêşî ne yani got nû agir dest pê dike. Em li wir bûn sadece oxtê em hatin di nava Defa me de me dît wilo dehmê paş de me dît got çîk da dikin ama kesinlikle hê neşewtî bûn. Yalnız di vir de hingî îtfaiye gerçekten zehfiye tersiz ma. Yani em li vê derê bûn qoskocaman agirekî halo mezin de dî îtfaiye bûn sê îtfaiye bûn. Yani çûn û hatina wan e ke ez ê bêjim ez ê bêjim koordîna wan e ke ê got di îtfaiyecî jî bûn dahî teveke zaroka bûn. Nizanîm wî ke ev hefteş depoyê me pêşî, ev hefteş depoyê me pêşî gerçekten ji tecrübesika wan şewtî. Heta ez hatim min meyîzan hefteş depo neşewtî min gî kêfa min hat. Min got hiç olmazsa ve hevalê me me xwe xilas kir. Ama söndürme bir çimikeke wilo dengesiz, yek wilo ecemîce çêkirin sanki yani bilinçsizce ev depo şewtandin. Normalde tiştek ve depoya tune bû. Ji xwe me got xilas bûne. Yani koordîne sıfır bû û heta vê gazê bêj Mesela Sanayi Teknoloji Bakanlığı hatin belli hasar tespîtîn li gora xwe kirin. Ez ê bêjim mesela valîk jî hatin li gora xwe tam tiştin kirin ama hê tiştekî net tune. Weke dî jî yanî gerçekten min vir de mesela alîkarîkê dixwazim. Yani alîkarî yani gerek ji dewlet tarafından were kirin ji me re. Em beklentîke me wilo heye ya rastî. Tabii ki piştî va hasar tespîtiya bê çawa çê bê çawa çê nabê em ê nekêjin. Ama tiştekî dî jî heye. Heta serê sibê xwe te îtfaiye nehatibûn pay wê nekir toma hatin. Ez ê bêjim yê jandarma hatin. Yani çünkü sê heb çar heb îtfaiye tiştekî wilo bûn. Ew neke ji heşt heb tiştekî wilo bûn. Piştî ku ew hatin zaten waneke piçikî wa müdahaleyê va dire kir ya rastiyek bêjî. Agirê dikana me hêj pê ketiye. Hêj nemiriye bu arada. Hêj jî pê ketiye hêj jî dewam dike. Weke dî zehf tiştekî ku ez bêjim vê kêlîkê tune yanî. Em esnafê Batmanê ne. Aynı zamanda heta weke vê deqê vê saniyê me hîzmet kiriye ji Batmanê re. Me mesela me îstîhdam yaratmiş kiriye. Ama piştî vê saetê heta vêga barî ser pişta me de bû piştî vê saetê vêce beklentiya me ji dewletê heye. Ji qurûmê dewletê hene. Yani heta vêga em el bawanekê bûn piştî vê saetê tiştê ku em bikin nemaye. Gerek vêce dewlet esnafê neke hal mağdur bûne gerek vêce ew nekê me rakine ser piya ya rastî. Çünkü ez bêjim ev der îro gerçekten hani belkî navê dikaneke belkî du dîwar in belkî sê dîwar in ama di va dire tabe 15 sala 20 sala heye. Yani şeveq û rojê me neman di vir de. Îro belkî hinek werin me bola du depoya şewtîne sê depoya şewtîne ama tev xwêdan e tev tabe me va dire me bi sala me nan daye xelkê xelkê nan daye me. Îro hê ti tespîtê ji bo golo net nebûna, hê tiştek jî nebûye. Siba du siba em nizan bê çawa çêbe. Îşallah tespît nexweş çêbin. Îşallah ev teaba me 15 20 sal e ne çê boşê be. Yani sadece herkes destê xwe bixe bin kevirekî de di bawerî bike ev heft heşt esnafê vir neh deh esnafê vir e ku cidî zarar dîtine. Çunkî îro tu çi qevê jî ev dir qalibê Batmanê jî. Eynî zamanda ji çalışanê nava wir bigire heta xwediyanekê teva. Tev emektar in. Ji bo wê gerek ev teaba wanekê 15 20 sala îro bi tenê neyê. Sekinandin vê derê. Yani em ji vê nakê hêvîdar in. Înşallah ev teeba me û însanê esnafê ku heta vêga di vir de ne got depoyê wan nekê hene ti kes zehf înşallah mağdûr nakin. Yani beklentiya me ev nakê ji dewletê ve gerekê zerara me piçik yanî hen ez halo bêjim yani ne tev jî bê hinek gerekê qarşilamiş bê kî ku em karibin rabine ser xwe. Yani îro em dibin vî kewrî de em tenê bimênin em ê bifatisin yani sonuç olarak. Yani em beklentiya me ev nake em dixwazin destekî bavêjin vî îşî bê kî karibe çi bike pevra em bikin û em jî bi ser bikevin.